Rojbaş bînerên hêja, rojbaş ji bona tevahiya gelên azadîxwaz. Bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro de du mijarê me pir xweş hene, bêtir balê dikişînin ser wan. Yekemîn mijara me ku beriya heftiyekê kêm zêde pêşengeha kate lidarxistin. Ew pêşengeha hanê jî ji aliyê jinekê û bêguman xwişka wê û biraziyê wê hate lidarxistin ku di riya pêşengehê de pir tiştên xweşik û dewlemend dane nîşandan û bêguman ev pêşengeh jî xwedî armanc bû. Em bêtir wekî destpêk balê dikişînin ser wê û mijara me yê duyemîn jî girêdayî kesayetekî ji Rojavayê Kurdistanê ye. Ew kesayet ji zarokatiya xwe dest bi xebatê helbestvaniyê kiriye. Mêvana xwe yekemîn nas dikin, mijara xwe yekemîn bi wer din pêşkêş kirin. Bêguman mêvana me Mîdya Amaranî, tu bi xwe şêwekar e, ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş te Şêrîn, roj baş Kanala Stêrk jî. Gelekî spas, bêhîm tu baş be. Gelekî spas dikin. Mîdya wekî destpêk beriya em tiştekî bipirsin, em ê destpêkê hem li pêşengehê binerin, ka binerin we pêşengeh bi çi rêbazî dal darxistin û paşê vedigerin agahiyên berfirehtir li ser pêşengehê ji te nas dikin. Bînerê me ji xwe hevalê me li pêşengehê amade bûn. Pêşengeh jî bi navê Mawera El Mekan tiştê pişt Pişt perdeyê ne wisa? Pişt cih. Pişt cih. Ew tê de hate em bêjin nîşandan. Em ê lê temaşe bikin û vegerin pirsê xwe ji mêvana xwe nas bikin gelo çima ev nav, bi çi armancê û tevlîbûna kesayetên ku xwestin biçin serdan bikin jî çawa bû lê wekî destpêk em lê temaşe bikin. Ez Sîmav Hisên im, murasîla qenata Jin TV me. Bi rastî îro em hatine wek ragihandin û wek mêvan jî dawe ji me re hatiye em hatine vê merada hanê, merada Wera El Mekan. Ev merada ya du xweh pê rabûne û layê birê wan. Bi rastî meredek gelkî mumeyez e. Yanî di malek adî de, di bînayetek adî bê rih resmê xwe danîne ji bo rîsala ku wan jê heye, ji bo tiştê bê rih bi rih bikin, bi jiyan bikin. Bi rastî her yek ji wan lewhatê wan mixtelif e ser a din. Yek jê hinar gelkî îstemal kiriye, dibêje delîlê yanî Rihê ku jiyan yên jiyan dikeveyê ya di jî gul îstemal kirine ew jî dibêje gul delîlê heyatek nihe û ji xwe kurê lawkê lawkê birê wan jî yanî resmatî gelkî xweşik in tev got temenî biçûk e resmatî gelkî xweşik in muebir in. Ev tişta ya tê wateya ino rixmê ku tiştê zehmetiyê dîtin ji koçberiya xwe ji tiştê ku bi wan re çêbû tiştekî wilo karîbûn çêkirin merida resim ji xwe em zanin resim ne wek her ti karî yanî resim rih jêr divê yanî his alî jêr divê. Ve tiştê wilo çêkirine tişkî mumeyez û xweşikî gelekî jî balkêş e ino yanî rixmê tehcîra wan karîbûn ev tiştana bikirana ev tiştekî gelekî bi mane ye û me israra wan dî îrada wan dî ser vî tiştê ku karê ku kirin ve ev tiştaya gelekî balkêş bû û li vê de jî li bajarê Qamişlo ev tiştaya Îqbal gelek jî ser merada wan hebû. Xelk ji heme pêkhateya, ji heme derê, ji ragihandinê geleka şopand û geleka dît ev karê xweş ku ev hersî kes pê re bûne. Bi rastî em jî gelekî kêfxweş in gê em dibînin no xelkê wilo di nav me de bi israr, bi qewet rixmê her tiştî, her zehmetiyek dîtin em jî ji wan hez digirin, em bi wan xurt dibin. Û bi rastî em gelekî em pêşketinê ji wan dixwazin û em dixwazin her kesê ku ka yanî mewhîba ku wan hebe tiştekî wan hebe derxînin. Ji ji hemû dinyayê ji bo nas bikin pê însan xurt e, însan kare her tiştî bike, romê her tiştî. Ez Hêvîn Ebdo me ji bajarê Amûdê. Ez wek şêwekar wek heftem ez tevlî pêşengeha dibim. Li gelek pêşengehê min hene. Belê vê carê min xwest ez wekî mîvan ez bêm pêşengeha hevala xwe Mîdya. Min xwest wek kesin muteleqê ke ez binerim bê çi hest ê vê şêwekarê digihê min. Bi rastî tişkî gelkî giring e. Gil cihekî ne muetad pêşengeha xwe li dar xist. Ji ber wek em zanin li vê dekê gi bingeha vî xanî tenê hatî danîn. Wek nû avahiya vî xanî hîn temam nebûye. Belê ew ê bi tabloyên xwe, bi hestên xwe ev cih rengîn kir û pir xweş kir. Karê serkeftî bi rastî. Û tiştê bala min kişand ge zarokekî biçûçik jî tevlî pêşengehê bûye. Hestekî pir mezin bi rastî giya me. Serkeftinê jê re dixwazim. Karekî pir baş e. Wilo zarokên temenê wan biçûk em wan teşcî bikin ge di pêşerojê de bibin navekî mezin cîhanê de û saeta wan gelkî xweş bi ser vî karê. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan ka em bêtir hin hûrguliyên xweş ji ser vê pêşengeha nas bikin. Mîdya wekî destpêk nirxandinê te bi giştî ji bona lidarxistina vê pêşengehan beriya heftiyekê bû kêm zêde ez bawer dikim çar roja berdewam kir. Hin hûrgulî tefasîl li ser wê em ji te nas bikin. Ew bi xwe sê roj berdewam kir ji roja 22 meha 11. Sê bûn. Belê. Ji saet 11 heta saet heftê êvarî me dest pê kir çîroka wê dildirêj berî du sala dest pê kiriye. Ev roj gelkî taybet bû ji bo xwe me Razî Emeranî ew nexweşiya penceşêrê pêr çêbû roja 22 meha 11 Gava istisal çêkir doktor jî got ku ew emrê tê çûyî gişî bavêj îro roj jiyanek nihe Xwedê memnûn kirî ser te git jiyanek nih ji ber ku ev nexweşî gelek enwayê wê hene û gelek zehmetiyê wê hene. Go emrê xwe çû derbas kit îro ro rojbûna te ye fema xwest ino ev roj em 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 bi rengekî xweş em derbas kin. Belê me me amadekariya xwe kirin em sê kes bûn ez û xwa me û lawkê birê min biçûk. Belê. Bi rastî wekî destpêk destê we ji bo hesab e. Yanî wisa nerînek fikreyekî pir xweş bû ku piştî êşekê wekî pijîşk jî anî ser ziman belkî emrê xwişka te em bêjin kêm zêde çi qeyse ye? 42 sal. 42 sal yanî wekî ku 42 sal ji emrê xwe ew nekiriye ji nû ve rojbûna wê ye. Bêguman tenduristiyekî her tim û tim baş bo wê hêvîdar dikin. Niha rewşa wê çi ye? Bi Xwedê baş e, ji xwe kêfxweş e. Cara dawî em çûn cem doktor berî demekê berî pêşengehê bû. Gazin dikir ino doktor ino filan tişt canê ma keza fe doktor jê got ku heta pênc sala tesîra kîmawî jî laşê te nare lê dikare çi bike dikare ti alî xwe bike. Bera dora te vala nemîne tiştê got jê hez bike bike bixwîn li eflama bine. Fe min jêr got min got xwa min neqş ser etemîn çê dike û em di bala me de ye roja 22 mehê em filan pêşengehê çêkin got mumtaz yani gelekî çîk bû yani kêfxweş bû vê vê tiştî ji ber got got emlê nefsî gelekî muhim e sêr bê îlaca vê nexweşiyê ye. Bêguman. Belê. Ji xwe me got me got karê dist û zehmetî got na. Got madam got jê hez dike û bi hezkirin û xwe ji bîr dike got her bijî ji we re. Belê. Pêşengeh çawa derbas bû? Sê roj ji sibeha heta demjimêr heft. We ew pêşengehanê li dar dixist. Tevlîbûn çawa bû? Xwişka te çi qasî ji bo wê kêfxweş bû? Bêguman ez gelekî silavê xwe ji bo wê û lawkê birê te jî dişînim. Îro derfet nebû rastî got bin mêvanê me. Yek jî xwişka te piçekî tenduristiya wê di alî zekemê wan de ne baş bû û hem lawkê birê wê jî çûye navberê ji xwe re digere. Yanî îro derfet nebû bin mêvanê me. Niha em bêjin wekî pêşengeh tevlîbûn çawa bû? Serdan çawa bû? Ji xwe destpêkê yanî gava me dest pê kir em em çêkin tesewirek berê ino ka mirovê çay nêzîkî vî karî bibin ji milet çawa teqebila wan ji vî tiştî hebû lê bi rastî em sedimîn bes sedmak îcabî bû ji ber ku me teweqû nedikir. Me dî ew hestên kesên tên çawa li ber Him li ber çîrokê him li ber vê îrada vî kesî nexweşiya herî zehmet dirabe li hember wê bisekine. Kesên dihatin jî him nexweşê penceşêrê bi xwe bûn ji Dirya Hîlal Ehmer hatin û nexweşê telasîmya bûn û kesên ev êş dîtibûn û kesên xwedî çîrok bûn. Gava dihatin û me dît bê çiqas hestê wan diherikî yanî gelek kes giriyan gelek kes û fikre bi xwe jî nû bû ji ber ku him cih cih bê şibake û bêderî bûn û him jî tiştekî nû bûn û ka ez ê çîroka xwe bikim hêz ji xwe re bikim îrade ne ji bo xwe tenê ji bo xwe û her kesî ku çîrokek wî êşê heyî karibe li hemberê bisekine. Em gelek kêfxweş bûn yanî dawiya wê jî her kes dihat ji me re gotinek datanî em li wan gotina vegeriyan bi rastî hêsir ket çavê me din me. Em gelek kêfxweş bûn vî tiştî. Belê tabloyê ku we xêz kiribûn xwedî çîrok bûn û çîrokê wan çi bûn? Girêdayî wê nexweşiyê bûn, girêdayî zehmetiyê ku xwişka te jiyan kirin an çarçoveyê dîtir jî hebûn? Ew bi xwe sê çîrok bûn lê her tablok çîrokek wê taybet hebû lê her sê çîrok girêdayî hebûn. Xwe min bi xwe gava dest pê kir min dî çawa kulîlka diresimînê gula di yanî neqiş dike. Min jê got çima ev go go ev tiştê hêviyê didime ev rengê wan rengê jiyaneke nû ye. Fe ez karim bêm gelekî wan ser vêbûn miftê miftê me ji ber ku em serê kaniyên jî mifte jî resiman neqiş kiribû. Ji xwe Silêman ê biçûk ew li gorî em bêjin rîşayê bi şeklekî fitrî derbas bû. Ew wî jî him didît me kulîlk wan diresiman û wî jî pê re. Lê a min çîrokek din bû. Girêdayî çîroka xwe me. Ji xwe kî dihat digot çima te hina resimandî, çima 22 tablo giş yek reng e, ew jî ji rengê hinarê bû. Min xwest ez çîrokek ji bîranînê xwe ji ji jiyana xwe yî got ez li malê û wê girêdana wê çîrokê bi bi çîroka xwe xwe ez girêdim. Tu bixwazî çîroka wê jî te bêjim. Bêguman kerem. Bi xwe sêr bê tablowa hinar tê de bû û yek reng bû. Ji ber ku li malê li ber berenda me darek henara hebû. Ew dar car car hişk dibû û ji nû ve şîn dihat. Yanî te digot ev dar nema. Lê car car şîn dihat. Gavaz bi xwe xwe diçûm şamê wê jî ciraetê xwe distend. Ew her kesê li wir hazir. Ew jî eynî wê darê yanî Bêhêvî dibûn, diwestiyan, dihatin xwarê lê car car dîs şîn dihatin ji bo xwe û ji bo her kesê li dora wan û hêviya wan diwan de fe min dî çiqas ev ev çîrok girêdayî hev in fe min jê re got min got ka em ê pêşengehê çêkin û ez ê yani em li kêlek de û min xwest ez bidim xuyanîkirin divê her mirov wek wê darê bi xwe bî yanî. Car car ez nabê mere dêşi zehmetî ne lê divê mere dîsa ser xwe bisekin. Bêguman. Te behsa serê kaniyê kir hûn bi xwe jî yanî ji wê dera ne û bi darê zorê hatin koçberkirin. Hinekî girêdana te anî ser ziman te got yanî ew dara hinara ya pêşiya mala we û te ew wekî mînak ji bona hemû kesayetê ku bi nexweşiya penceşêrê hişk dibe ji nû ve xweşîn dike te tiştekî wisa çêkir. Hinekî bîranînên serê kaniyê mesela ji me re bîne ser ziman. Xwişka te mesela di riya wê pêşengahanê de mesela çi qeysî we xwest tê te got we mifte xêz kiriye we neqiş kiriye. Ev tiştê hanê mesela hûn her tim xwedî israr in ku hûn bêjin serê kaniyê wê li xelkê xwe vegere. Mifta wê li gel me ye rojekê ji rojan me dî ser mê deriyê wê vekin. Ji xwe destpêkê navê ku me diyar kir ji pêşengehê Mawara El Mekan di hêviyê me tê de hebûn. A destpêkê eno em ne êcî ne lê em karin li ku bin û her mirov li ku bikare jiyanek nû û rihekî bide. Ew cî bê derî û bê şibake bûn lê me xwest cîkî bê rih em rih bidênê. Û a di eno ev çîrok jî çîrok nî kare hêvîkê bide. Ji xwe miftê me hîn mere ne. Û ez bawer miftê her kesî koçber bûyî jî pê re yim. Min dî çiqas ew kesê me yê Serêkaniyê dihatin ji bilî gişî dihatin li hember wê çikê disekinîn. Em em ti carî bihêvî nebûn bi rastî yanî. Serêkaniyê di bala me di Serêkaniyê gava em lê bûn yanî em sûret negiyan me çiqas dar çûne çiqas guhertin. Lê ew hêvî û ew tesewir ew xweşbûna as di bala me de ew ew e. Yani em va roj derbas dibin, meh sal zêde dibin lê em bi wê hêviyên rastî. Belê. Halê hazir mesela ez wê bibêjim. Dema ku we ew pêşengeh hildarxist, mesela we we ew hezkirina gel te got bi hejmarekî gelekî baş him xwe jî matmayî man yanî hiqoyse serda çêbû piştî wê nameyên pir xwe ji werhiştin. Ev yeka hanê dafeekî çawa da te û xwişka te û ku hûn bêtir li ser tiştekî wisa berdewam bikin? Ji xwe ev yanî yanî ez bêjim nuqta gilkî muhim bû. Ji ber ku erê me dixwest û me dixwest me ji xwe re çêkiribû û ji kesê dora me re lê gava me dî çiqas milet dihat û çiqas bi hezkirin û çiqas ew hestê wan Rastî bû hêvî ji me re ino çiqas yanî rola hunerê heye ku tu tişkî bigihîne û tu li kêlek kesê xwedî çîrok xwedî êş tu derkeve. Fe em karin îro ro bi diriya hunerê gelek tişta bikin lê em ne di ne di wê çikê de bûn yanî em me nizanîbû ino wê hevqasî tesîra wê hebe. Fe dûra me ji xwe re got ino Sala bê kam ya dem, demek pêş em em tişkî hîn nuhtir çêkin em bêtir nêzîkê milet bêtir em name hebin em re yanî bigîne fe çima na bi rastî ji me jî bû bû dafek ino sibe em tişkî xweş hîn xweşiktir çêkin. Belê. Mîdya em hinekî mijara ya pêşengehê dênên alîk hinekî ser kesayeta te heger derfet hebe. Ti şêwekar e te kengî dest bi vê xebatê hanê kir? Rastî ez hîna xwe nabînim şêwekar ji ber ku nexwendine hez kirine. Ji çûkanî de me hez dikir lê ez yanî mewhîbetek bû min dixwest ez hîn û hîn pêşkevim û hîn jî yanî eyamê cama bêtirî ye ji bo ez nexwîne yanî bêtirî ez min xwe pê mijûl dikir. Min li Serêkaniyê jî pêşengeh çêkirine, tim jî ez beşdarî pêşengeha bim bes ne bi wî şiklî akademî yanî tenê mewhîbe bû, tenê hezkirin bû, dixwest berdewam bibe. Piştî ku ez hatim Qamişlo 2019 gavam koçber bûn. Saziya Malva li Funûn û Seqafê ew bi xwe bernamecekê wan heye Malva Akademî ez tevlî wan bûm. Gelek guhertin li min çêkir bi rastî gelek tişt hatin sererastkirin cem me û ez nasekinim yanî car car ez ez li xwe digerim û taybet di vê pêşengehê de ew rengê ku ez jê tirsiyam rengê sor û rengê yanî reng nî gelekî wa berê min got ka ez wek mîdya ez li xwe bigerim di tiştekî ku ez jê tirsim belkî ez xwe bibînim. Fe ez ez bi hêvî dikim yanî ez hîn pêş kevim ez hîn tişkî bikim yanî ez xwe nabînim şêwekar qender ez xwe dibînim ino ez hewl didim bibim şêwekar. Belê. Em nêzîkî bi dawîkirina bernameya xwe tên. Di dawiyê de mesela ji bo her jinekî bi vê nexweşiya hanê, her kesayetekî bi nexweşiya penceşêrê û her kesayetekî ku bi nexweşiyên cuda ye û car carna wekî wê dara hinarê dibêje ez eşk bûme lê hêviya wî belkî hêviya wî malbata wî ye. Lê vegera wî mesela dibêje na tiştek heye hîn min temam nekiriye di jiyana xwe de hîn armanc hene min bi cih nanîne. Hûn ji bo wan kesa çi dibêjin? Rastî gelekî giring e ku yek li kêlek te bisekin û alî te bike lê ez bêm qey destpêkê yek mirov cem xwe dest pê dike. Gava tu carna mere dibe qey mere ne ne tiştek e. Hundirê mere hatî xwarê mere nikare berdewam bike lê gava mere qerara xwe bide ku mere ji bo ê ku ji mere hez dikin ji bo ê ku serê xwe danîn ser milê mere mere hewl bide ku mere baş be ji destpêkê cem me dest pê dike. û ya din ji ew kesê ku gulkêlek me daimên ji me re re û a di jiyan wê derbas bi çima me re hewl nede me re. Namakê bigîne mere, hewl nedi mere. Wek wê darê bi. Derbas dibin, tişt derbas dibin. Tiştê îro heye sibe wê bê guhertin. Xwezî mere giş wek wê darê bi yanî bi rastî Belê. Gelekî spas dikim. Destê weş sax be bêguman ji bo derxistina wê pêşengehê. Bi hêvî ne yanî ew pêşengeh bibe ji wan pêşengehê û ji wan mînakên ku her kesayet li xwe vegere bibêje jiyan ne tenê bêjin çend sal in, jiyan ew roja ku ez jiyan dikim gerek ez di wê rojê de tiştekî bikim. Belê. Belê. Gelekî spas dikim dubare destê we sax be. Gelek spas te Gelek spas dikim. Bînerê me ji xwe beşê me yekemîn li vê dera bi dawî dibe. Diçin li dosya xwe ya çîrokên zaroka temaşe dikin û bi mijara xwe ya duyemîn we vedigirin. Roj baş, dem baş, temaşevanê me yî hêja û delal. Em ê katek xweş bi hev re biborînin bi dosya çîrok, çîrokeke nû. Ji çîrokên serpêhatiyên me yê gelê cîhanê bi yên me bi cudatî nîne. Em belê em ibretê û fêdeyê çê bigirin çîroka me îro çi yê dibêjin. Dibê melek û cih û warê wî û xweşbûna wî û cihê xweşbûna tê de lê li xwe dima ecêb mayî. Digo ez gelkî wilo yanî tevlî goz qeral im, tevlî go ez melek im, tevlî goz paşa me lê ez dibînim, ez dibînim go ez dibînim ew kesê li ber destê me, rêjberê me, ez dibînim wilo kêfxweştir ji me, wilo geştir ji me. Çi meseleyê ez melek û ew rêjber Yanî wek bi erebî dibê xadim, dibê misteşarê wî jê re gotî, gotî qeralê me te lîska not û neha bi vî rêjberî re te tecrûbe kirî pê re? Got na. Got lîska not û neha çi ye? Got ka ev rêjberê te mala yî li filan derê? Got belê. Got 99 zêra jêr têx kîskî û deyn ber deriyê wî, belê li ser deyn sed zêr tê de ne. Ne 99, 99 di hundirê wî de ye. Lê ser binivîsîm bê sed zêr tê de ye û deyn ber deriyê wî. Wexta derkeve wê bi wan zêra bibîne û pê xenyayî bibe. 99 di hundir de ne ser danîne sed zêr. Ê rêjber derket li wî kîsî qelibî çi tê de yî vekir çi mine rê ji kêfa firiya. Dî ser devê kîs nivîsandinê sed zêr û ew zêr jimartin dî got 99 zêr. Ew got melek sed zêr danî û 99 ka îca ew zêrê dib ku çûy law Xwedê ya jê ketî elvan dera ketî û ez ez ê lê bigerim divê sed be û divê ez bibînim û ca geriya xwedî li ser û vir diçû û vir diçû û ne şevayî ma şev û ne rojayî ma roj li wî zêrê han digere ew ê ku elesas sed zêr ku melek daniyê sed zêr in li wî digere û ew tê dikêmê heyata xwe jiyana xwe îca kir wekî dibêje dojeh hema digo ew zêrê sedî kanî ka ez çilo bikim bi ku çû aha û ca melek û wezîrê wî jî wî binçav kirine muraqeba wî dikin dîk xweşiya wî nema mêrik Dev ji 99 zêra berdayî li bêzêrkî windayî heyî ka bi ku çû ez ê bînim. Dibê nih serê melek li hedanê ketiyê go ey va go mesela not û neha û lîska not û neha ev e bi Xwedê ev jî ez im. Ma ev nimeta ku Xwedê Teala dayî me û ev xweşiya ez tê de çi kirî ji aciz bim çi kirî ji xemgîn bim eyn wek vî Rêjberê min min hatî 99 hezar, 9900 hezar nimet di nav lepê min de ne, ji ber ku ez jî li yekê digerim ku ku tune ya ne li ber çavê min e, ji ber wilo Xwedê Teala xweşiyê nade me. Min nas kir çi mesela not û nehayê tu berdidê, tu li a windayê sedî digere, ji xwe esas jî jêr tune. Divê tu mirov Şêkirdar be, pesindar be, ji ji nimet û xweşê xwedan 99 be, bi hezara ne li yeka ku ku bêwindayî yê di fikra wî de li wê xwe bi wê winda bike û lê bigere. Belê tiştê di nav destê te de heye ew e tê pê jiyana xwe xweş derbas bike ji bo wek ê rêjber li te neyê û wek ê qeral jî li me neyê û em bi nimeta di nav destê xwe de em. Qerarê pê bidin û em bipejirîn û kêfa me jêr bê û ta carek din em bimînin di xweşiyê de û hûn jî bimînin di xweşiyê de û her katê di we xweş bin temaşevanê me yî xoşewîst û delal gelkî gelkî bi xatirê we dema we xweş be. Bînerê me ji xwe ji dosya xwe vegeriyan em bi mijara xwe yê duyemîn jî li pêşberî we ne. Wek me anî ser ziman mijara me yê duyemîn bêtir girêdayî helbestvaniyê ye. Pir mirov hene zarokatiya xwe bi tiştên cuda derbas dikin û bêguman zarokatiya me û gelekê kesan wek hevdu derbas dibe. Pir hene di nava lîstokan derbas dikin, pir hene di nava wisa hevaltiyê û her wekî dîtir de derbas dikin. Lê hin mirov jî hene, taybetmendiyê wan hene ku zarokatiya xwe de dest bi xebatên helbestvaniyê dike. Îro jî li gel me helbestvanekî ji Rojavayê Kurdistanê ye, ji gundê Girgundê ye. Gundekî di orta Dirbêsiyê û Serê Kaniyê de ez bawer dikim. Nêzîkî Dirbêsiyê ye herî bêtir. Ev kesayetê hanê wek manî ser ziman ji Rojavayê Kurdistanê Hozanê Girgundê ye. Helbestvan e, ji zarokatiya xwe dest bi xebatê helbestvaniyê kiriye, hezkirin û eşqa wî ji bona wê heye. Bêtir mamoste nas dikin, kesayeta wî, jiyana wî, helbestên ku daye nivîsandin, hejmara helbestên wî, pirtûkê ku çap kiriye û her wekî din û bêguman xebatê wî di milê warên dîtir jî de hene. Em hemû îro di nava xeleka xwe de nas dikin. Ji bo te di destpêkê dibêjin roj baş mamoste. Roj baş Serçava. Ez jî gelekî kêfxweş im ku îroj ez bûm mêvanê we bi rastî. Em karibin di riya vê bernama we re em hinekî ronahiyê bînin li ser jiyana xwe û li ser jiyana a Kurda bi giştî yanî di riya vê bernamê re. Belê, bêguman gelekî kêfxweş in ku îro ji bajarê Hesekê Spas. Te hat bû mêvanê me. Lê mesela me got tu ji Girkundê ye. Tu li bajarê Hesekê niha jiyan dike. Lê tu bi xwe Serê Kaniyê bêtir jiyana xwe Serê Kaniyê derbas kiriye. Mamoste hinekî ji me behsa kesayeta xwe bike wekî destpêkê. Zarokatiya te li ku derê hate qedandin? Bi rastî ew navê me Hozanê Gurkundêyî. Ez bi xwe ji gundê Gurkundê me. Gundê Gurkundê gundekî ji gundê Rojavayê Kurdistanê yî, gundekî dîrokî yî bi rastî di hemû naveroka xwe de. Ev gund dikeve qubleyî bajarê Dirbêsiyê 15 kîlometr. Bi rastî yanî Gurkund ji bo me wek dibêje dikare bêje wilo landika xewnê min e yanî landika jiyana min e Gurkund a yekemîn Gol wê derê ez hatime riyê gerdûnê di sala 1971 de. Me zaroktiya xwe li Gurkundê borandiyê. Me xwendina xwe ya seretayî ew jî li gund jî me borandî bi rastî. Dikaribê jî yanî bêtirî jiyana xwe a zaroktî û heta jiyana a dikaribê jî a xortanî jî me li gund borandiyê. Em bi xwe yanî ji malbatek wilo cotkarîn bi rastî yanî û tevayî gundê me jî yanî bêtir karê cotkariyê dikirin. Gundekî dikaribê jê di aliyê aborî de yanî gelekî wilo xizan bûn. Gelek projeyên ê rejîmê ê berê rejîma Sûrî li ser serê vî gundê hanê hatin bikaranîn. Yek jê nû em li dorî 70 mal li vî gundê hanê de em bê nasname bûn. Em digotin hûn ecnebî ne. A dida wek projeya Zinara Erebî li gundê me hat bikaranîn yanî erdê me xaka me ji me stendin. Kesnî biyan anîn ji alî Reqayê, ji alî wek dibêje derdora Reqayê anîn xistin erdê me û ev gundê hanê heta niha wek dibêje yanî dikaribe jiyanek xizanî, penaberî, tunebûn jiyan dikin. Belê. Naxwe wê çax eger li Qubileyê Dirbêsiyê dikeve, ev gund navbera Hesekê û Dirbêsiyê de ye. Erê yanî dikare bêje yanî ew bi xwe nêzîkî Kepezê. Aha. Tedî Kepezê kîkan. Erê a. Yanî gundê me dikeve binya Kepez. Erê. Yanî dikare bêje di navbera Hesekê û Dirbêsiyê yî. Erê, erê. Mamoste te got zarokatiya te heta belkî xortaniya te jî li gund hate derbaskirin. Paşê hûn çûn Serêkaniyê. We li wê dera jiyan kir. Û me anî ser ziman me got te ji zarokatiya xwe dest bi nivîsandina helbestan kiriye. Helbesta te yekemîn kengî bû? Bi rastî wek min got yanî ez bi xwe yanî behremendiya helbestê ji çûkanî di min mir hat afirandin. Ev bêtir tiştekî xwezayî bû. Hem em bêjin xwezayiya a girêdayî bi hest û nestê min. Û xwezaya gund bi rastî yanî gundê me jî gundekî wilo dikare bêje ino siruşta wî gelekî yanî balkêş e û bêguman di di buharê de yanî gund gelekî xweş dibe. Ew çiyayê Kepez jî gelekî nêzîkî wê yanî dîmenekî wê yî taybet heye wilo wek tu bêjî wek tabloyek gelekî xemilandî bi rastî. Bi çûkanî de min dest bi nivîsandina helbestê kir lê di wê demê de min bi xwe yanî min cûreyê helbestê nas nedikirin. Min bîngehê helbestê nas nedikirin em bêjin ka helbest li ser çi bîngehê tê avakirin, bi çi cûreyê tê nivîsandin. Min bi xwe bi tîpê ê erebî dinivîsand wê çaxê. Ez zarok bûm yanî heta tîpê kurdî me nizanîbû. Piştî wê dema ku min hêdî hêdî ew behremendî bi min re hat wek dibêje berfire bû. Xortek hebû navî Hesen Hecî bû. Ew xwe ji Gurkundê bû li serê kaniyê rûdinişt. Carekê hat cem min ji min re got ku got min bihîstî tu wilo tu helbesta dinivîsî û tişta dinivîsî min got erê welleh. Got tu çilo dinivîsînî? Min got ez bi tîpê erebî kurdî dinivîsînim. Got ez ê te fêrî zimanê kurdî bikim. Yanî silavê min ji bo wî hene. Bi rastî di wê çaxê de min fêrî tîpê kurdî kirin. Û ji wê demê de min dest bi nivîsandina kurdî kir a petî yanî a safî kir. Û ew behremendiya helbestê bi min re roj bi roj mezin bû û û di hundirê min de wek dibêje hat avakirin. Piştî wilo min xweşikî hinekî bîr bir, min têkiliyê xwe yekemîn bi helbestvan Xemgînê Remor çêkir. Ew bi xwe ji gundê Talikê yî, silavê me ji bo wî hene. Anha li Dirbêsiyê rûdinê. Min helbestê xwe şanî wî dikir, yanî min min dibir cem wî bi rastî gelekî piştgirtiya min kir. Him di aliyê nivîsandina şêwazê helbestê de û him di aliyê wek dibêjê ino gelekî yanî wek dibêjê alîkar bû bi min re. Ino ji min re digot yanî tiştê te gelekî xweş in û berdewam bike. Di destpêkê de min bêtir helbesta a kevneşop min nivîsand a klasîk. Piştî wê min berê xwe da helbesta nûjen. Bi rastî yanî helbesta nûjen yanî cûreyek ji cûreyê nivîsandinên helbestê bi giştîn û a cîhanî jî dikare bêje yanî bêtir min xwe di hundirê wê dî. Helbesta nûjen yanî gelek tiştê wê wilo balkêş hene. Yek jê gerek di aliyê ziman de mere karibe di riya wê re mere zimanê xwe wek dibêje bêtir xurtbûna zimanê xwe bîne yanî ji xelkê re bide xuyakirin. A di da nîgaş yanî nîgaş gerek têd xurt bin yanî xeyal têd xurt bi. A siya no bêtir em bêjin mijarnî cuda bin yanî mijarnî berê nehatibin gotin berê wek dibêjê yanî keskî nenivîsandiyê. A gelekî bêtir yanî em bêjin balkêş gerek hest têd xurt bin bi rastî. Yanî ev tev dê hevdu temam dikin di hundirê helbesta a nûjen de. Belê. Mamoste em helbestekê guhdarî bikin heger derfet hebe tê çi me re bêje? Bi rastî me helbestek ew helbest navê hîna zû bû. Ev helbest li ber dilê min gelekî şêrîn û bi rastî bi xwe min di dema şer de nivîsandî dema ku di 2012 de Wextê çete derbasî bajarê Serêkaniyê bûn, me jî ev helbesta hanê me nivîsand. Belê em lê guhdarî bikin. Hîna zû bû ji dilê min te bar kirî. Ma çi bûbû ew xeyda te dil û raman talan kirî û hîna zû bû. Te hestê min tev şikandin. Te jîna min bi xwer pîr kir. Li kolanên vê gerdûnê bela kirim. Li ber deriyê kul û xema gelek dêşim. Te ez hiştim li şûna xwe û çi tiştên xweş te bi xwer birî û hîna hîna zû bû. Hîna zû bû evîna te, ew bihna te, hîn li çola buhara min dikin girî û hîna hîna zû bû. Ew kulîlkên me çandibûn hîn zarok in. Ew kulîlkên me çandibûn hîn zarok in û ew maçên te di bêrîkên Xewnê min de heyv û rok in, xweş hevok in û hîna hîna zû bû em tenê bûn. Te çi ji mir got û min bawer kir. Dest di dest de û çav di çav de û heta sibê em şiyar bûn. û qet ji hevdu em têr nebûn. Pê nizanim çima wa bû, bakî dijwar li me rabû. Gelo rast e gunehkar im bêje perî û hîna hîna zû bû. Hîna zû bû wilo wilo te ez kuştim. Di nêvê pirsên awirên xwe te ez biriştim û gelek caran li ber pêjna nîgaşên xwe te ez ristim. Ji dilê xwe bawer meke, derewîn e, xapînok e, ji bala xwe te min avêt bi erzanî bi wê ava azariyan te ez şuştim û hîna hîna zû bû. Hîna zû bû erê ez im. Min dil da te, min xew da te, min dem da te û te çi dixwest min dida te. Erê erê ji bo na te mest û dîl bûm û hîna hîna zû bû. Hîna zû bû va tê here. Tu bi Xwedê kî venegere. Nema ji te bawer dikim. Ne ji xapên hêsirên te û ne ji peyvên wan lêvên te û nema bo te wekî berê gelek dêşim. Ji êşar e ez dildar im xaçirêk im. Ji lewra ez wêneyên te, xeyala te, evîna te û her tiştên te ji dilê xwe dûr davêjim û hîna zû bû û hîna zû bû û gelek spas. Gelekî spas mamoste. Di sala 2012 te ev helbest nivîsand ji bona Serêkaniyê bû. Na ew wextê ez wilo Serêkaniyê em derketin bi rastî. Rast bû yerek pir bi êş bû. Ew çaxê wilo me ev helbest nivîsa me gelek tiştê xwe li pê xwe hiştin gelek bîranînên xwe. Rast e. Gelek tiştê ku wilo bi hestê me bi tiştê me bi girêdayî bûn. Ew bi xwe yanî yanî bûyerên ev bûyerên ku çêbûn ew bûn sedem ku wek dibêje em ez vê helbesta hanê binivîsîm. Belê. Mamoste ez wê jî ji te bipirsim. Çima helbest? Mesela te dî pir mirov hene hestên xwe, bîranînên xwe di riya mijarên dîtir de vedike. Meselen di awazan de, di stranan de, di çîroka, di nivîsandinê de te helbest hilbijart. Sedem çi bû? Belê. Anha di di dîroka cîhanê tevayî de em bêjin yanî pênc huner di dinyayê de hene. Erê. Yek jê em bêjin hunera nîgarvaniyê yanî em bêjin şêwekarî. Erê. Di do hunera pûtvaniyê ê ku wek dibêje pûta çêdikin. A sisiya em bêjin hunera mozîkeyî. A çara helbest. A pênca bi erebî dibêjin el fen el mu'marî yanî ew jî hunerek ji hunerê a avakirinê ye. Yanî hunerên ku heta niha li ser nigê xwe sekinîne û wek dibêje bêtir roj bi roj hatine afirandin û bêtir wek dibêje nû civak em bêjin wek milet xwe tê diyê mozîk û helbestê. Sedema wê çi ye? Sedema wê ji ber ku ev her du huner ne tiştnî bêtir yanî ne tiştnî madî ne bi rastî yanî bêtir bi hestê mirov girêdayî ne bi giyanê însan girêdayî ne bi ruh girêdayî. Ji ber vî hawî jî yanî ana ê me me helbest yanî bijart ne ino me bijart yanî helbest wê me hilbijart bi rastî. Yanî ana gela hev dibêjin ez helbestê dinivîsînim. Ê min bi xwe yanî ez dibêjim ino helbest me ro dinivîsîne. Tim û daîm ji ber ku ew wek em bêjin yanî wekî tayekê yanî mere digire ew wek tavekê bi ser me ro tê û wê çaxê ew me ro dinivîsîne. Min bêtir xwe di helbestê dî û bêtir yanî ez bêjim helbest têra hestê min dikin yanî yanî ez karim di riya helbestê rê Di riya cîhana helbestê re, di riya nîgaşa helbestê re, di xeyala helbestê re ez gelek tiştê xwe wilo bînim ziman û û ew jî gelekî bi rastî bi a min dike yanî. Belê. Rastî xweş bû. Destê te ji bo wê sax be. Mamoste em hinekî wê ji te nas bikin. Mesela ji zarokatiya te te dest bi xebatê helbestê kiriye. Te anî ser ziman te got pir tiştê te hebûn jî di dema êrîşên ser Serêkaniyê ve ew çûn. Ne wisa li ber destê te nînin. Lê niha halê hazir bi hejmara helbestê ku li gel te hene. Wekî hejmar çi qeyse ye, pirtûkê te çend in, em wan jî nas bikin. Xwedê mamosta ke jimara helbesta ez nizanim. Bi rastî yanî helbest min pir nivîsandine û gelek helbestê min ji wan dabûne û gelek helbestê min jî hinek birine û wek dibêje yanî min gelek ciya dîn navê xwe jî wilo li binî nivîsandine. Çi em bêjin di aliyê strana de bi, çi di aliyê sebareta de hatiye gotin. Lê pirtûkê ku min çap kirine, min pirtûka xwe yekemîn di sala 1997 çap kir bi navê Evîna Vejandî. Belê. Pirtûka min î duda ne payîz daristanan diweşînin. Pirtûka sisiya vehêsînek li ber delavên çavên dilberê. A çara bihnek ji sirûşa peyama te. A pênca çend wêne ji şengewîna gundê min. A şeşa vedenga hestan. A hefta min nuh çapkirî bi navê Hinasên Te û a heşta bi navê Heyal ew jî nuh hatî çapkirin. Her du jî em zekirina wan heta niha me çênekirî. Du pirtûk di nav destê min de hene ew jî amade ne çapkirinê. Yek jî bi navê Hîna Zû bû û a du da bîranînên şepolên bîranînan. Û pirtûkek me heye ji helbestên bijartî. Belê. Mamosta Mesûd Dawûd helbestvanê me ew jî ji derdora Dirbêsiyê yî. Silavê me ji bo wî hene anha li Hewlêrê rûdinê. Gelek helbestê min bijartin ji pirtûkê min derxistin yanî her çend helbest ji pirtûkekê derxist û wergerand zimanê erebî ew jî hat çapkirin. Bi navê El Eşq El Ezelî û Merhemet El Elem. Û bi rastî yanî gelek helbest yanî min dane hunermenda, min dane koma Û pir tiştê min jî li Serê Kaniyê man bi rastî. Yanî dema ku hêrîş hat ser Serê Kaniyê, yanî me derî girt û em derketin. Yanî me hesab nedikirin ku em vegerin. Gelek tişt wilo gelek erşîfa min li wê derê ma, gelek helbestê min li wê derê man. Min bi taybet min pirtûkek çêkiribû li ser şehîdên Serê Kaniyê. Her yek bi navê wî û dîroka ku şehîd ketiyê. û dîroka zayîna wî ew pirtûk me hazir kiribû bi rastî navê Destana Şehîda bûn. Ew pirtûk li wê derê ma û tiştêk anha cem me nema bi rastî yanî. Hinek ji wan ji wê pirtûka hanê bûn stran jî bi rastî. Û wek dibêje heta niha yanî em berdewam in di di xebata xwe yî a çandî de. Ana karê me ez bêtir di yanî wek wezîfe wek karmend Ez di nivîsgeha kar û barên rêxistinên mirovahî kar dikim. Belê. Û li kêleka wê ez karê çandê dikim. Belê. Em ê li dosya xwe temaşe bikin mamoste û vegerin mijara xwe berdewam bikin. Bînerê me ji xwe dosya me gotinê pêşiya amade ye ka em lê jî temaşe bikin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Ê leheng ew e ku dema hesin sor bû rahilê. Kesê leheng kesên ku di çareserkirina pirsgirêkê de destê xwe dixin bin kevir û fedakariyê dikin. Leheng xwe li ber tiştên ku her kes dikare bike danayne. Çavên wî her dem li bilindahî û li kirina tiştên ku kes nikare bike ye. Jina mêrê çê derî li ser piştê. Mebesta pêşiyê me ji vê pendê ev e. Mala mêrê çê derî vekirî be û li ser piştê be jî. Diz û daberz newêrin bikevin mala wî, navê wî yê baş û mêrxasiya wî mala wî diparêze. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan, niha jî mamoste ji min re helbestek amade kiriye. Mamoste helbesta te bi çi serenavê ye û mesela kîjan salê bû, naveroka wê çi ye? Ev helbest ew ji bi xwe li serê kanî hatiye nivîsandin. Min ji bo çi ev pirtûk bi xwe ranî? Yani ev pirtûk bi xwe li bajarê Serêkaniyê hatiye amadekirin û di destaya çandê ji mir çap kirin. Ev helbest temam li wê derê hatine nivîsandin. Ew bi xwe bi navê Meyxana Dil. Ew jî çîrokek wê heyî. Ana wê di di naveroka helbestê de çîrok tê xuyakirin. Tamam, kerem bike. Tu di dilê her xeyalê de wêneya peyameke gemkirî dihejînî û eşqeke avis di kûrahiya her êşê de çîroka xewneke koçber di guhê yezdanekî penaber dixwîne. Tu dibî roj, tu dibî şev, tu dibî gemî ji bona hêviyeke peritî, ji bona sêwiyekî bêhiş û dîlekî dîn. Li ber dergehên payizê bihna buhareke winda pars dikî. Tu dibe meyxaneke bê derî. Hêdî hêdî bi serbejna serxweşiyê de dilop dikî. Giyanekî bêhest, kenekî xav, bêrîkirineke bêcan di himêza wijdanekî kûr de diafirînî. Tu her dimeşî. Gelek demsal bûne kerî û qevdên xweziyan di qelîştekên dîrokê de dawerivîn. Lê tu ma û tê bimînî. Ne siruşt dikare rengê te bidize û ne zemîn dikare te di hundirê xwe de veşêre û ne xweşikbûn dikare xweşikbûna te birevîne ey meyxana dilê min, ey meyxana dilê min. Gelek spas. Gelekî spas mamoste. Spas xweş. Destê te sax be. Gelekî spas dikin. Mamoste em ê hinekî vegerin ser mijara xwe ya helbestê û jiyana te. Di nava jiyana te de ji kesayetên yê ku belkî koça dawî kirine yanî hûn negihiştin wan ku hûn hevaltiya wan bikin û ewa wan nas bikin û ji kesayetê ku belkî we bi wan re jiyan kirin ji helbestvanan lê wan jî mesela koça dawî kirin lê di nava jiyana xwe de We baş baş hevaltiya wan kir û wisa we ji helbesta wan hez kir. Kî bûn? Bi rastî anha yanî te dî her helbestvanek dema ku wilo yanî behsa jiyana xwe dike li ser jiyana xwe diaxive dibêje no ez bi bi filan helbestvanî ez bandor bûme û bandora wî li ser me hatiye kirin. Di aliyê nivîsandinê de bi rastî ez bi kesekî bandor nebûm. Yanî ez bi xwe bandor bûm. Wek dibistanek taybet min ji xwe re çêkir di aliyê nivîsandina helbestê de. Çi di em bêjin yanî helbesta nûjen de, di helbesta bexşan de, di a kevneşop de wek dibêjê wilo min riyek taybet ji xwe re wek dibêjê bijart û ez tê de meşiyam. Lê têkiliyê me bi gelek helbestvanan re çêbûn. Yek jê dilovaniya Xwedê lê bi Seydayê Bêbuhar Yûsif Berazî ew bi xwe jî serê kaniyê bû. Wek dibêje hezar dilovanî li giyanî wî bi. Seydayê Tîrêj têkiliyê me di dawî de gelekî baş pêr çêbûn. Heta dema nexweşiya wî jî de ez çûm com wî. Arşevê Oskan dilovaniya Xwedê lê bi ew bi xwe yanî hevaltiya min wî gelekî xurt bû bi rastî wek dibêjê têkilînî baş di orta min wî de hebûn û me gelek karnî baş bi hevdûr kirin di not û şeşa de me komelak çêkir jêr digot komela zêwa me li dirbêsiyê çêkir. Ew komela hanê wek dibêje bêtir di aliyê wêjeyî de, di aliyê helbestê de, heta di aliyê hunerî de me di wek dibêje qederê du sala de me karnî baş bi hevdûr kirin. Mamosta Xemgînê Remo bi rastî yanî ew jî hevalekî kevn e û têkiliyê me gelekî wek dibêje bi hevdûr heye û heta niha jî ew têkilî berdewam in. Gelek helbestvanî din em bêjin wek Îsa Xelo, Bavê Siwar, Rehmetiyê Mihemed Elî Şakir, Mamoste Ana li Hesekê, Mamoste Miş'el Osman, em bêjin Mamoste Dilsoz, Mamoste Luqman Ebdurehman, Mamoste Redwan, Bavê Metîn berî demakê hatibû vê derê. Bi rastî ez nikarim yanî wilo nav pir in yanî ez nikarim li ser zimanê xwe bera biborînin. Têkiliyê me bi helbestvana re baş hene bi rastî him bi helbestvana re Hem bi hunermendan re. Lê bêtir wek dibêje yanî şêwazê ku ez pê bandor bûm, ne helbest şêwazê ku pê dihat nivîsandin, bi rastî wek Ebdurehman Mizûrî yanî şêwazê min wî gelekî nêzîkî hev e, Letîf Hilmet. Em bêjin Şêrgo Bêkes, helbestvanê Ereb meselen Mehmûd Derwîş min gelekî jêr xwendiyî, Nîzar Qebanî min pir jêr xwendiyî. Ev bi rastî Ebdalla Goran yanî dikare bêje ew yek ji ji yanî serwerê helbesta nûjen e bi rastî di cîhanê tevayî de û bi taybet em bêjin yanî helbesta nûjen ya Kurdî Roj bi roj wek dibêje ew helbesta hanê xurt kir û wê li pêş xist. Û em jî hewl didin ku em bejna helbesta nûjen a kurdî wek dibêje em bilind bikin û em wê têxin rêza helbesta cîhanî. Yanî bi rastî yanî wêjeya kurdî wêjeyek gelekî zengîn e. Him di naveroka xwe de em bêjin, him di alî ziman de, him di alî siruştiya ku em tê de jiyan dikin em bêjin yanî xwezaya Kurdistanê gelekî zengîn e. Ev dibe sedem yanî bêtir em karibin wek dibêjê afirandinê bêtir bikin, em karin bêtir bejna helbestê bilind bikin. Belê. Mamoste ez hinekî vegerim li axaftinê te berî niha. Te got yekemîn pirtûka te di sala. Bi navê Evîna Vejandî di 1997 de hat çapkirin. Erê. Mesela di wê çaxê de yanî zimanê kurdî qedexe bû çawa ku pirtûkên bi helbestên wisa bêne çapkirin? Te zehmetiyên çawa kişandin? Bi rastî di wê demê de me got di not û şeşa de wextê me ew komeleya hat damezrandin me gelek astengî dikişandin bi rastî di aliyê rejîmê de. Dema ku me dixwest em şevbihêrkekê li Dirbêsiyê li malekê çêkin me cihê wê diguherîn. Ji ber ku nû yanî wek dibêje yanî em nas dikir ewlehiya bajêr nas dikir nû vanê hanê mesela dikin şevbihêrkekê çêkin me cî diguherî. Ev yek a dida zimanê kurdî zimanekî qedexe bû. Yanî ne tenê zimanê kurdî qedexe bû, yanî ziman qedexe bû, çand qedexe bû, axaftina bi ziman qedexe bû. Yanî dikare bêjî doza kurdî bi giştî qedexe bû. E. Di wê demê de mamoste Arşevê Ozkan ewî pêşgotina pirtûka min nivîsand a Evîna Vejandî û lêveger jî yêr çêkir. Piştî di not û hefta de me çap kir. Wê çaxê astengiyê ku hatin pêşiya me di di belakirina wê de bi rastî. Dema ku wextê min pirtûk bela dikir yanî wilo min dixist ber qemîsê xwe min dibir yanî yek yek min bela dikir min dibir ji hevalnê xwe re. Û di wê demê jî de bi rastî yanî xwendevan gelekî kêm bûn, xwendevanê zimanê kurdî. Hem em bêjin guhdan gelekî tune bû yek a di da jî tirs hebû. Yanî tirsa rejîmê gelekî ser milet hebû. Yanî kesê ku dixwendin, kesê ku bi helbestê mijûl dibûn, kesê bi wêjeya kurdî mijûl dibûn, ew kesê ku dinivîsandin bi rastî. E. Bêguman gelek astengî hebû, lê tevî ev astengiyê ku hebûn, ev nexweşiyê ku hebûn, ev em bêjin fişara a rejîmê li ser me, li ser zimanê kurdî, li ser wêjeya kurdî, li ser hunera kurdî hebû, lê wek dibêjî wateyek wê hebû, xweşbûnek wê hebû. Yanî em tiştekî gelekî xweş wek dibêjê me hes dikir bi rastî. Belê. Mamoste min helbestekî dî godarî bikin. Belê. Tê çi helbestê ji me re bêje? Xwedê ez ê ev helbest bi navê Awazên Şevê. Belê. Kerem bik. Ev helbest me ne zû dinivîsandî yanî dibêjê. Helbesta min bi navê Awazên Şevê. De were di gergimêja can de danişe û bira tiliyên te porê evînê verşîne. Helez canê, bira solavên hêsirên te bi mêşinî bi ser kêşwara lerezîna dil de tîrêj bibin. Û min ji sînga narevînê birevîne, de were. Em biçin dawiya heyvê û min di guldana bedewiya xwe de bimeyîne. Hêdî hêdî giyanê min bi badeya giyanê xwe sermest bike. Û peyalên maçan bi ser tîbûna meyasên lêvan de dake, bi destê min bigire û min li ber lehiya Xweda biherikîne ta ku ez ta ku ez agirê gûrbûnê Di argona dîdariyê de vemrînim. De were. Li bazikên balindên hêviyan siwar bibe û bi sura bayê sibê re neyjena buharê di kenê kulîlkan de saz bike. Çivîkên mizgîniyê di daristana cejna demsalên pêrgîbûnê de bifirîne. De were em êşên jiyanê bipêçin û rojên borandî di boqçikên pîrbûnê de veşêrin û elenda sibehan bi fenerên firiştiyan vêxînin. De were, de were. Gelek spas. Gelekî spas mamoste. Destê te sax be, dest û hestê te sax be. Gelekî spas dikin. Mamoste em hinekî werin ser xebatên yê nivîsandina bi zimanê Kurdî. Te got destpêka te bi zimanê Erebî bû. Paşê hêdî hêdî te xwe fêrî zimanê Erê min bi zimanê yanî bi tîpê Erebî min ê Kurdî dinivîsand. Ha, tîpê Erebî wek te dî carna Soranî ne? E e temam e bi xwe min destpêka min di Kurdî yanî. Erê destpêka te bi Kurdî ye. Û têgehên te? Têgehê yê Kurdî resen bûn yan te dî civaka me civakekî ku piçekî têgehê yê Erebî di nav de hebûn? Di destpêkê de têgeh bi rastî yanî min gelek yanî wek dibêjî gotinên ê Erebî bi kar tanî. Hêdî hêdî me ew ew gotin bi rastî yanî min yanî ji nav derxistin û me hewl da ku ez bêtir bi zimanê Yanî bi zimanekî petî, bi zimanekî wilo bêtir safî ez binivîsim. Erê. Û em wê jî pirsin mamoste. Mesela te got hin helbestê te bûne stran. Belê. Bûne? Gelek helbestê min bûne stran. Bi rastî yanî hege ez ana behs bikim yanî pir nav nî hene yanî tên bîra me û gelek nav jî hene bi rastî yanî nayên bîra me. Lê em karin wilo çend navnî wilo sereke bêjin. Yek jê hunermend Hisên Salih Cem ji Dirbêsiyê gelekî ji min re sirayî. Hunermendê me yê hêja û delal Şeyda ji min re sirayî. Kîjan stran? Ew strana şev ji giriyê min gêj dibe. Ez ê anha wek dibêje em ê bixwînin. Em bêjin Mihemed Şêxmûs ji bajarê Dirbêsiyê sirayî, Muntasir Salih sirayî, Şêrîn Salih sirayî, Nûrî Elî sirayî, em bêjin Reşad Kobanê sirayî, Sûmeya hevala me eva av sirana a Elo sirê. Ew xwe gelek yanî ji min re sirayî û me bi hevdû li çandê dikar dikir. Em bêjin yanî Xidir Silêman sirayî, Hemîd Silêman sirayî, Ronîcan ji min re sirayî, Rûbar Hiso sirayî. Yanî evanê ku ana gotên bara min û min dayî gelek komên ê folklorî. Em bêjin yanî zêdeyî komekê û dibêjin helbestê min siran. Belê. Mamoste te xebatê çandî jî kirine yê koma. Te ew jî kirine. Xebatê te yê ji bilî helbestvaniyê çi hene? Belê, me di destpêkê de min di koma Mîtan dikar kir. Erê. Li bajarê Serêkaniyê. Piştî wê min di koma Xanê dikar kirî. Min di koma Azadî dikar kirî. Min di koma Şehîd Welat dikar kirî. Min di koma Waşokanî dikar kirî. Evana ev komên ê folklorî Him em bêjin di aliyê sîpîkertiyê de, him di aliyê dîlana de, him di aliyê ino çêkirina strana de wek dibêjî ez tê de beşdar bûm. Belê. Helbesta ya ku hunermend Şeyda gotiye tê ji me bibêje. Kerem bik. Şev ji giriyê min gêj dibe, min dipêçe himêza te. Rojê hêsirê min lal dibe dilorînim evîna te. Bihna te min serxweş dike min sar dikî dîtina te. Tevna xema min dirêse. Tevna xema min dirêse dibim dîlê du çavên te. Li coka vînê diherikim her dimînim li hêviya te. Tu wek Leylanê xapînok e nabim felat ji eşqa te. Li asoyên dirêj û dûr tîrêj dibe wî porê te. Şev temenê min didize, belê nabînim bejna te, tu xweş dizanî dilberê, sofî me li mehraba te. Çendî ez meynoşê te bim, qe têr nabim ji çavên te, qe têr nabim ji çavên te. Gelek spas. Gelekî spas mamoste. Mamoste em hinekî derbasî warê yê helbestvaniyê bi giştî bin yê ku ji Rojavayê Kurdistanê. Mesela hûn îro wekî helbestvan hûn asta helbesta kurdî çawa dibînin? Belê. Bi rastî yanî em bêjin yanî Rojavayê Kurdistanê dê di piştî 2011 dê em karin bêjin hinekî wilo ew kesên perfîsonal, ew kesê akademî, ew kesê em bêjin ê pispor di karê xwe de hinekî hatin afirandin. Ew jî sedema wê em bêjin zanîngehê me çêbûn, radyê me çêbûn, televîzyonê me çêbûn. Zimanê me bû zimanekî fermî yanî zimanekî eşkere. Ev bû alîkar bi me re wek dibêje hinekî wek dibêje pisporî çêbû. Em vegerin dîroka helbesta kurdî û bi taybet di Rojavayê Kurdistanê de ev kesê ku dinivîsînin yanî dikare bêjî serê sedî not ne kesnî pispor in. Bêtir em bêjin yanî afirandina nivîsandina helbestê bi wan re xwezayî hatiye afirandin bi wan re. Ji ber vî hawî jî tu neri heta niha jî em bêjin wek helbesta kurdî bi hemû cûreyên xwe yanî em bêjin hinekî lewaz bi rastî. Çi helbesta kevneşop bi, çi a nûjen bi, çi helbesta bexşan bi, çi ana bi şêwazekî din tê nivîsandin em bêjin hayko bêtir. Yanî helbesta kurdî bi rastî yanî kar jê lazim e, xebat jê lazim e û sedema nû helbesta kurdî heta niha wek dibêjê di kêmaniyê de yî em bêjin yanî heta ez karim bêjim seqetê sedema wê nû ev kesê ku dinivîsînin bi rastî naxwînin. Yanî xwendin ew dihêlê wek dibêjî bêtir afirandin çêbibe û bi taybet nû ne nû tenê em werin wêjeya kurdî bixwînin. Yanî kesê helbestvan gerek em bêjin helbesta cîhanî bixwîne, ezmûna nivîskarên cîhanî bixwîne, gerek em bêjin yanî hinekî bigere bi rastî derkeve yanî ne tenê em bêjin di Rojava tenê bimîne gerek here di her çar perçeyê Kurdistanê bigere. Heta derfet hebe numere here meselen em bêjin dewletên ê jî derve çi li Ewropa be çi dewletê erebî be heta ku em karibin yanî bêtir ew ew wek dibêje bîngeha helbestê xurt bikin û bêtir em mijarên di hundirê helbestê de bi rastî yanî helbesta kurdî mijarên wê bêtir bêtir evînî yanî rastî yanî ê helbest ne tenê evînî yanî yanî ana meselen tu ji helbestvanê ê cîhanî re dixwînê Tu ji gelek helbestvanê ereba re dixwînî yanî li ser mijar na hatinî nivîsandin ew mijar tu kesekî yanî bîrayê nebirî. Yanî li ser ba dinivîsînin, li ser çivîka dinivîsînin, li ser yezdan dinivîsînin, li ser aso dinivîsînin, li ser xuristê dinivîsînin. Em bêjin yanî ne tenê yanî helbest ne tenê girêdayî bi evîniyê û tenê em yanî tu kîja helbestvanî digirê mesela tu nerê û bêtir jinê tînê ziman di hundirê helbestê de û bêtir yanî û timî û ew hesreta xwe di xuya kirin. Gerek em vê asta hanê derbas bikin û bi rastî wek me got yanî Gerek hêdî hêdî em li ser helbestê bişuxulin û bi taybet helbesta kurdî ye. Belê. Mamoste em nêzî bi dawîkirina bernama xwe tên. Di dawiyê de bangek te hebe, nameyek te hebe, kerem bike. Bi rastî destpêkê de ez spasiya we dikim. Ez gelekî kêfxweş bûm bi rastî ez li bernama te amade bûm û spasiya hemû karmendên televîzyona Stêrk TV dikim. Banga min û bi taybet ji bo me got ji bo helbesta kurdî gerek guhdanek li ser helbestê bê kirin. Gerek bêtir em bêjin yanî û helbest bê xwendin û em bêjin bêtir dibistanî helbestvanî vebin bi rastî û em karibin roj bi roj em wêjeya kurdî Em wê wê bilind bikin bi rastî û em wê zengîn bikin. Belê. Gelekî spas dikin ji bo peşdariya te. Destê te û hestê te sax be ji bo her helbestê ku te ji me re aniye ser ziman jî. Gelekî spas dikin. Bînerê me ji xwe li vê derem digihêjin dawiya bernameya xwe. Bêguman dubare jî spasiya mêvanê xwe dikin ku îro di riya bernameya me de pir nirxandin, pir tiştên dewlemend anîne ser ziman. Bernameya xwe bi dosya çand bi dawî dikin ji bo we dibêjin bi xatirê we. Thank you.